Rojnamevan Ciwana Cuma bi me re ye. Dema te xweş be Ciwana. Geşedanên dawî, agahiyên herî dawî ji bendava Tişrînê hem êrîş û hem jî berxwedaniya gel di me re parve bike, kerem bike. Kê bê serûber derdora bendavê bombebaran tobabaran bike. Ta di va kêliya de jî derdora bendavê baweyekî dijwar dike armanc, taybetî jî milê rojavayî bendavê gundê Qişlê û Girê Siryetêl. Tirkiye bê serûber ew dever têye bombebarankirin, taybetî jî şer û pevçûnên dijwar di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê, Yekîneyên Parastina Jin YPJ li dijî Tirkiyê gelek çalakî û bersivên gelekî tund ji bo wan têye dan. Taybetî jî di danê êvarî de doh hewl dabû ku di Girê Siryetê re hinek gavan bi pêş de bavêjin lê belê ew hewldanê wan ji aliyê Qesedê ve hatibû şikandin û ew bi paş de vegerandibûn. Rixmî hemî êrîşên Tirkiyê ku bi balafirên şer û balafirên bêmirov bedena bendavê bombebaran dike lê rixmê wê jî Gel îro li ser vê bendavê li ber xwe dide. Ew soz daye ku çi bibe bila bibe lê serî û çogan ji dagirkeriya Tirkiyê re netewînin. Bi rihê şerê gelê şoreşgerî îro gelê me li ser vê bendavê li ber xwe dide. Ji xwe gelê ku niha li vê derê jî xelkên bajarê Dêrik, Girgêlek, Rimêlan, Çilaxa û Tilkoçerê ne. Li vê derê ev e du roj in nobeta xwe digirin. Hetanî Demeke nediyar dê li vê derê bin, piştre jî wê bajarekî din werê derbasî nava bendavê bibe. Ev zêdetirî 40 rojî ye ku gel bajar bi bajar, gund bi gund, tax bi tax tên li ser vê bendavê nobedariyê digirin.